Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana Xwedê Ezze ve Celle suretê Waqi'e de behsa sê çeşît însan dike. Behsa sê sinif însan dike. Wextê ku qiyamet rabû wê însan bine sê grûb, sê sinif. Ji eceba ka ew sinif kî ne, em di ara kîjana de ne, ez dixwazim behsa vê meselê bikim, vî suretê Qur'anê em hinekî tev de bixwênin. Xwedê Ezze ve Celle suretê Waqi'e de dibe îza weqe'etil waqi'a leyse li weq'etiha kaziba. Dibe wextê ku qiyamet rabû kesî ku qiyametê înkar bike nema dimêne. Çunku însan hem ê bi çavê xwe bînê û hem wê ya şemîş bê. İnsan vê dünyayê înkar dike dibe ma rast e axiret heye, qiyamet heye, cennet heye, cehennem heye. Xwedê Ezze ve Celle dibe wextê ku qiyamet rabû wî çaxî her kesê zanibê ku gerçekten axiret heye. İşte wextê ku qiyamet rabû Xwedê Ezze ve Celle dibe hinek însan xafidetun rafi'a. Hinek însan wê meqamê wa ê xwarê, wê Xwedê Teala derecê wa ênê xwarê, wê wa zelîlkê, wê wa şepirzekê, wê wa pîskê û hinek însan jî wê Xwedê Ezze ve Celle meqamê wa bilind kê. Ew însanê li ba Xwedê qîmetlî bin, wê değerlî bin. Ji Xwedê Ezze ve Celle wextê ku behsa wê sehna qiyametê dike, dibe îza ruccetil ardu racca ve bussetil cibalu bessa fekanet hebaen munbessa. Dibe wextê ku erd hejiya, erd hejiya, dibe ev çiya wê paramparçe bin. Ew çiya wê bine weke tozê wê bela bê. Yani çawa toz wextê ku dirabê te dî bela dibe, ev çiya jî ev çiyayê hew qasî saxlam, Xwedê Ezze ve Celle dibe me wa hûr kin û em ê wa xine weke tozê. Ew tozê bela bê, ev çiya wê tev yok bin. Yani ev çiyayê hew qas saxlam, Xwedê Ezze ve Celle dibe me wa çiya yok kin, em ê tevax kine weke arvan. Ve kuntum ezwacen selasa. Ha go qiyamet rabû û erd hejiya û ev çiya tev paramparçe bûn, ev roja ser me re ket, stêrik ketin, yani her tişt goyoq bû, wî çaxî însan wê bine sê sinif. Sê sinif însan wê çêbin. Ew kî ne? Fe ashabul meymene ma ashabul meymene. Êgo deftera wa, deftera xêrê didine destê rastê. Xwezî bi wa însana. Ji wa re tê gotin ashabul yemîn. Ve ashabul meş'emeti ma ashabul meş'eme. Û însanê ku deftera guneha didine destê çepê, ewana jî ashabul şîmal in. Xwedê Ezze ve Celle dibê nexwezî bi wa. Çünkü ew însan wê li wê dê rûreş bin. Ve sabîqûne sabîqûn û êgo li pêş in. Êgo daîma di xêrê de pêş in, wê sinifek ji wa jî çêbê. Yani demek ki hinek însan wê deftera wa dine destê rastê, ji wa re tê gotin ashabul yemîn. Hinek jê wê deftera wa dine destê çepê, ji wa re tê gotin ashabul şîmal û hinek jê jî sabîqûn in. Ev însan ê golba Xwedê meqbûl in, yani zehf qenc in, Xwedê Ezze ve Celle qedrekî zêde wê dê wa însana, ji ev kî ne ev sabîqûn, ulaikel muqerrebûn. Ew ê got nêzî Xwedê ne, weke pêxember e. Çünkü pêxember en ê got nêzî Xwedê ne, pêxember in, ew pêxember ji muqerrebûna ne. Û ew însanê got pêxembera re mücadele kirine, ewana jî wê çi bin? Ewana jî wê bine sabîqûna. Ama ev însan sayiyê wa kêm in. Xwedê Ezze ve Celle dibe ev sabîqûn nêzî Xwedê ne. Fî cennatin neîm û evana di nava nîmeta de ne. Di cennetê de en ê got ciyê xweş wê Xwedê dê wa sabîqûn in. Sulletun minel ewwelîn we qelîlun minel axerîn. Beriya Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem 124 hezar pêxember hatine, Xwedê Ezze ve Celle dibê beriya pêxember wê grûbek bin. Yanî wê sayiya we grûbek bê, ema piştî Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî wê di nav ummeta Muhammed de jî nimûne bin. Yanî sayiya we wê ne gelek bê, ema wê hebin. Ji Xwedê Ezze we Celle me teva bigerine ji sabîqûna. Dibê ew sabîqûn wê di ummeta Muhammed de jî her zeman wê hebin. Ala sururin mewdûna. Xwedê Ezze we Celle dibê ew însan di cennetê de ser texta, ser texta rûniştîne, ser qoltixa rûniştîne, ew qoltixê wa jî heme îşlemê wa zêr in, zîv in, mucewher in, yanî ew textê wa hingî a xweşik in. Muttekîîne aleyha muteqabilîn, ji ew sabîqûn wê li ser wa textê xwe rûnin, wê ji xwe re civatê girê din. Wê li ba hev rûnin, wê civatê girê din, yetûfû aleyhim wîldanun muxelledûn, wê li wê derê hinek xîzmetçiyê gênc, wê hinek xizmetçiyê gênc çi kin ji wa re xizmetê kin. Xwedê Ezze we Celle wê hinek melaîketa wilo gênc şikilê însana de artiq wê şikilê wa çawa bê, Xwedê Ezze we Celle dibê ew gênc wê çi kin ji wa însana re xizmetê kin, Bi ekwabin we ebarîqe we ke'sin min me'în. Wê çawa xizmetê kin? Te dî wextê însan Mesela ser sifrekê dirûnê veya li civatê dirûnê mirov çi dike? Mirov çayê divexwe. Xwedê Ezze we Celle dibê ew gêncê ku xizmet dikin wê cêrê avê ênin, wê cêrê eraqa helal ênin, wê cêrê mesela ku tê de meşrûbat hene wê ji wa re ênin, wê misînê Wê misîna ji wa re ênin, we ke'sin min me'în, wê berdaqê xemra helal ji wa re ênin. Yanî îçkî li vê dinyayê heram e, Xwedê heram kiriye, ema roja qiyametê wextê însan çû cennetê ev îçkî lê helal dibe. Te dî îçkî ji çi çêdibe? Ji mewîja çêdibe, ya ji xurma çêdibe, ya ji mesela ce çêdibe. Wextê ku wê îçkiyê çêdikin çi dikin? Mesela wa mewîja diesirênin ya mesela dixine binê erdê de, mesela çi dikin îşlemê re derbas dikin. Ama Xwedê Ezze we Celle dibê roja qiyametê ew îçkiya helal wê kaniya wê hebe. Wê kaniyê, wê kaniya wê xemrê, wê îçkiyê hebê, wê ew xîzmetkarê gênc çin bi berdaqa ji wê avê dagirin, ji wê kaniyê dagirin, wê ên din eva însanê ku li ser kursiyê xwe rûniştîne. Îca malûm e ev îçkiya dinyayê wextê ku însan zêde divexwê, mese baş agresî çêdike, serê însana tê şênê, eqlê însana dibê. Haşa hinek însan îdrara xwe dikin, hişê wa ne serê wa ye, li erebê siwar dibin qeza dikin. Ya mesela dibê ji bo ku ez werime hişê xwe mesela qehwê divexwê, Xwedê Ezze we Celle dibê ew eraqa cennetê, ew îçkiya cennetê, la yusaddeûne anha we la yunzîfûn. Ne serê wa tê şênê û ne jî eqlê wa dibê. Wa serxweş nakê. We fakîheti mîmma yetexeyyerûn, wê Xwedê Ezze we Celle fêkiyê bol dê wa, kîjan fêkî bixwazin wê li cennetê wî fêkî xwin. We lehmî teyrin mîmma yeştehûn, wê Xwedê Ezze we Celle goştê çûka dê wa. Mesela em bêjin weke vêga hinek diçine nêçîrê ji bo ku kewekî bigirin dibê çiqa goştê kewa xweş e. Xwedê Ezze we Celle dibê li wê derê dilê we herê kîjan çûkî, kîjan teyrî ez ê goştê wê ji we re birêjim veya kelênim bê hûn çawa dixwazin Xwedê Ezze we Celle dibê ez ê dima va însanê sabîqûn. We hûrun în, ji ê ku zilam jî bê, Xwedê Ezze we Celle di ber pîreka wî re jî wê wa horiyê ku çavê wa xweşik in, wê Xwedê Ezze we Celle wa horiya jî dê însana ke ke emsalî lu'li'il meknûn yanî weke înciyan a. Weke wa înciyê ku yek dihilênê hilandîne hewqasî ew horî xweşik in. Cezaen bima kanu ya'melun. Xwedê çima wê vaqa nîmeta dê sabîqûna? Çunku dinyayê de emelê qenc kirine. Xwedê ji wa razî bûye, Xwedê ji wa memnûn bûye. Xwedê Ezze we Celle dibêze mukafateke wilo dime va însanê sabîqûn. Xwedê Ezze we Celle me jî bigerine ji wa însana. La yesme'ûne fîha lexwen wela te'sîma. Xwedê Ezze we Celle dibê ew însanê ku çûne cennetê û sabîqûn in, dibê xeberdana boş naçe guhê wa. Xeberdana ku guneh jê çêbibin naçe guhê wa. Ancaq îlla qîlen selamen selama. Wê bê xwezî bi wa. Wê bê mizgînî ji we re bê, selam li ser we bê, we wela xêreke mezin ji xwe re qizinc kir. Yanî xebereke pîs naçe guhê va însana. Ji te evana kî ne? Sabîqûn in. Ji ê dî kî ne? Wa eshabul yemîn ma eshabul yemîn. Ê eshabul yemîn in, ê ku deftera wa didine destê rastê. Wextê ku yek çû qiyametê deftera yekî dane destê rastê, demek ew însan salih e, qenc e, wî cennet heq kiriye. Jê ku deftera wa têkeve destê rastê, Xwedê Ezze we Celle dibê xwezî bi wa însan e, fî sidrin mendûd, Dibê Xwedê Ezze we Celle wê fêkiyê kîraz, wê kîraza dê wa, ew kîraz wilo dîkenê wa tine ne, stiriyê wa tine ne. Xwedê Ezze we Celle wê fêkiyê kîraz, wê kîraza dê wa, we telhîn mendûd û wilo salqim salqim darê mûza Xwedê Ezze we Celle wê dê wa. We zillîn memdûd û wê seheke wilo dê wa ku daîmî bê, yanî tav serê wa naxê, serê wa naêşê, germ nadê wa, serma nadê wa, Xwedê Ezze we Celle dibê wê daîma sehek ser wa bê, we maîn meskûb wê ava herkandî, Xwedê Ezze we Celle wê avê daîma di bar wa re herikênê, Kengî bixwazin karin ji wê avê vexwin. Ji xwe dibê di cennetê de çar çem hene. Yek jê xemra helal e. Yanî îçkiya helal e. Yek jê hunguv e, yek jê şîr e, yek jê jî av e. Evane ne te'ma wa xera dibê, ne bêhna wa xwera dibê û sureklî diherikin di xizmeta însanê ehlê cennetê de ne. Ve fakihetin kesîretin. Xwedê Ezze we Celle dibên behsa kîraz û mûza ji we re kir, yanî gelek fêkî, Xwedê Ezze we Celle wê fêkiya wê dê însan, la meqtû'etin we la memnû'a. Ew te dî mesela dareke me diyelim kî fêkî girt, xox girt, şeftalî girt, mesela ew dar piştî zemanekî fêkiyê wê xilas dibê. Heta saleke dî, Xwedê Ezze we Celle dibê darê cennetê newlona, fêkiyê wa daîmî ya û Xwedê Ezze we Celle yanî ji însana jî men'e nake kengî bixwazin karin bixwin. We furûşin merfû'a û Xwedê Ezze we Celle dibê wê doşekê bilind. Tedî însan wextê ku çi etaq û desîkê dikire divê bere yeke xweşik bê, yeke qenc bê, yeke bilind bê. Xwedê Ezze we Celle dibê ez ê doşekina li wê dê dime wa ku ew doşek hingî xweş in, hingî bilind in, wilo însan bilindî hewayê dikin. Wê Xwedê Ezze we Celle wa doşeka dê Eshabul Yemîn. Înna enşe'nahunne înşa'en. Xwedê Ezze we Celle dibê em ê li wê dê pîrekê cennetê jî Em ê wa careke dî degîşkin, ne ku hêj diya xwe re çêbin. Însanê dinyayê, pîrekê dinyayê wê li wê dê Xwedê Ezze we Celle caleke dî şeklekî nû dê wa. Wê wa wilo hingî xweşik çêkê, Fecealnahunne ebkara, wê bine qîz. Wê qîz ne wilo xweşik, uruben etraba, ew pîrek wê zehf hij mêrê xwe kin. Çunku hem ew ê xweşik bin, hem zilamê wa wê xweşik bê, wextê çav lev bikin hingî wê kêfa wa jev re ê, Xwedê Ezzewecelle dibê wê li wê dê jin û mêr zaf hîj jev kin û wê ew însan jî emrê wa weke hev bê. Hinek alima gotiye li cennetê însan wê 33 salî bê. Wê emrê wî 33 salî bê, li wê dirê wê pîrek hewqasî xweşik bin, wê zilam hewqasî yaqişqilî bin, wê hingî hijjev kin. Vêga em di aîlê de soruna mezin çi ye? Mese carna zilam hiş pîreka xwe nake veya pîrek hiş zilamê xwe nake. Ti dî pîrek gelek cara gazina dikin dibê senden hîç bîr sevgî emaresî gore medim. Min nedît rojekê te hij min kir ya te xebereke xweş min re got. Veya zilam dibêje pîrekê dibê tu sevgiya xwe çima ji min re belî nake? Xwedê Ezzewecelle dibê li cennetê soruneke wilo çê nabê, li wê dê jin û mêr wê zehf hijev kin. Ha ev nî'me ji kê re ne? Li eshabil yemîn. Evana ji eshabul yemîn re ne ê ku deftera wa didine destê rastê. Pekî evana kî ne? Sulletun minel ewwelîn we sulletun minel axerîn. Evana beriya pêxemberê me jî hebûn. Yanî ji Adem heta pêxemberê me însanê eshabul yemîn yanî ê ku wê çine cennetê hene û piştî pêxemberê me jî heta qiyametê Xwedê Ezzewecelle dibê di nava misilmana de ê ku eshabul yemîn bin ê ku herine cennetê hene Xwedê me bigerênê ji wa însana. Ji Xwedê Ezzewecelle piştî ku behsa eshabul yemîn jî kir dibê Çi dibê we eshabû şîmal me eshabû şîmal. Dibê eshabû şîmal ê ku deftera wa didine destê çepê dibê ne xwezî bi wan a. Çimku ew însan di rûma wa li axretê wê ne xweş bê, wê çine cehenemê, wê kevine agir de. Xwedê Ezze we Celle dibê fî semûmin we hemîm. Dibê wê wilo ew germa cehnemê wê wa şewitênê, wê wa peritênê. Wa zillîn me yehmûm wê dûmaneke reş bi ser wa de ê, yanî seh wê ser wa re hebê, ema ew seh la barîdin we la kerîm, yanî wa hînik nakê. Te dî însan wextê havîne diçê ber sehekê piçikekî wilo bêhna wî derdikevê. Ya mesela însan esirkî diçê ber sehê bêhna wî derdikevê. Ema însanê guherê cehenemê Xwedê Ezzewecelle dibê wilo wê seheke reş ser serê wa bê, ew seh wa nacemdênê û tu xweşiyê jî nadê wa. Yanî sureklê ew însan wê şewitin, wê peritin. Lê Xwedê Ezzewecelle dibê innehum kanu qeble zalike mutrefîn. Çima Xwedê Ezzewecelle vê ezabî didê wana? Dibê çunku wextê li dunyayê bûn ser xwe ve çûbûn. Bêemriya Xwedê dikirin. Îtaet ji Xwedê re nedikirin, Xwedê nas nedikirin. Xwedê Ezzewecelle dibê ji ber wilo ev însan wê di wî ezabî de bin. Ve kanu yusirrûne alel hinsil azîm û di dinyayê de ser wî gunehê mezin israr dikirin. Yanî ji wê şîrka xwe vaz geçmîş nedibûn. En gunehê mezin çi ye ku yek şerîka ortaqa ji Xwedê re çêke. Xwedê nas neke. Wextê însan Xwedê nas neke, Xwedê Ezzewecelle jî şedîdul îqab e. Wê ezabekî mezin çikê dê însan di roja qiyametê de. Te dît Fatîhê de jî dibê Malîkî yewmîddîn. Xwedê dibê ez xwedî roja qiyametê me. Ez ê di wir de hesabê te tam dime dîtin, eger tu ehlê cehenemê bê ez ê te xima cehenemê, eger tu ehlê cinetê bê ez ê te xima cennetê. Îşte Xwedê Ezzewecelle dibê evana di dinyayê de ser wî gunehê mezin israr dikir. Xwedê nas nedikirin. Digot ma rast e axiret heye, ma rast e Xwedê heye, ma rast e wê Xwedê careke dî me sax kê, îman netanîn. Ji ser wî gunehê mezin ser şîrkê dewam dikirin, we kanû yeqûlûne û li dinyayê halo digotin. Eîza mitna we kunna turaben we îzamen einna lemeb'ûsûn ewe âbâuna el-ewwelûn. Yaw digo vêga eqlê we serê we ya. Vêga însan wextê ku bimrê û bibê ax û hastûyî birzin wê çawa careke dî sax bê? Ma ev mimkun e? Bavê min miriye, kalkê min miriye, kalkê kalkê min êdî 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 heta Adem. Ev însan rizan e, bûne ax, çûne, tiştek di wa de nemaye. Ev însan wê çawa careke dî sax bin? Ma min eqlê xwe nadine serê xwe, çi dikirin wilo îdda dikirin. Îman bi axretê netanîn. Qul, Dibê Hebîbê min, Pêxemberê min ji wa însanê wilo re bêje, ê ku vê îddiayê bike, bêje bê wela piştî mirinê heyat nîne. Innel ewwelîne vel axerîn lemecmûûne îlâ mîqatî yewmîn me'lûm. Ê ji Adem û heta qiyametê ji wê roja bellî re ku Xwedê bellî kiriye ku roja qiyametê ya, wê Xwedê Ezze we Celle di wextekî de wê çikê wê wa top kê. Ji Adem û heta qiyametê bi çiqa însan hene, wê Xwedê Ezze we Celle wa top kê û wê hesabê wa dê dîtin. Sümme innekum eyyuhe'd-dâlûnel mukezzîbûn leakîlûne min şecerin min zeqqûm. Xwedê Ezze we Celle wextê behsa ehlê cehnemê vanê ku kafir in, Xwedê Ezze we Celle dibê xwarina we jî ji dara zeqqûmê ya. Zeqqûm dareka fêkiyê wê zehîrlî ya. Xwedê Ezze we Celle dibezê ji wî fêkiyê Zeqûm, Ez ê ji wê dara zeqûm û dê we dagirim. Ez ê wê dime wa. Femali'ûne minhel butûn. Ez ê ji wê zeqûm axacî ez ê ûrê we dagirim. Ji wextê ku we xwar û vücûdê we zehîrlenmîş bû, wê çikin însan wê be ka avê, ne wilo? Însan xwarinê dixwê, bi ser de jî avê divexwê. Li vê dinyayê jî ava germ di nemam îdare nakin. Ema li wê derê ew ava ku keliya Xwedê Ezze we Celle dibe piştî ku ew dara zeqûmê ew fêkiyê zeqûmê xwarin, feşarîbûne eleyhî mînel hemîm. Wê bi ser de jî Xwedê Ezze we Celle wê ava germ dê wa. Wê ava germ dê wa îce wê vücûdê wa parçalanmîş bê. Te dî dibe însan wextê denîzê de ava denîzê vexwê, wî çaxî ew şorbûna ava denîzê nema têhniya wî dişkênê gereka heta bibeecê îce artiq ew însan ûrê wî wê kelê. Îce ji ber wilo însanê misilman gereka hefza xwe ji agirê cehnemê bike, hefza xwe ji xerabiyê ji nebaşiyê bike, Xwedê Ezzewecelle dibê wê ûrê wa piştre bi ava germ ê dagirtin, Feşarîbûne şurbel hîm, ha ewana wê weke va devihê ku nexweş dikevin. Wextê devih nexweş dikevin êşeke wa heye, wextê nexweş dikevin nema têr av divexwin. Êşeke wilo heye, ew deve çiqa avê divexwê têr navexwê, çiqa avê divexwê têr navexwê. Xwedê Ezze we Celle dibê piştî ew xwarina zeqûm, ew fêkiyê zeqûm xwarin, dara zeqûmê xwarin û bi ser de jî ew ava kelî vexwarin, artiq nema têr av dibin. Çiqa avê vexwin jî aveke dî dixwazin, Xwedê Ezze we Celle dibê nexweşiya deveha bi wa dikevê. Çawa deveh ku nexweş dikevin, mesela avê divexwin ji avê têr nabin, ew însanê ehlê cehnemê jî ji avê têr nabin. Haza nuzuluhum yewmeddîn, Ji roja qiyametê Xwedê Ezze we Celle dibê muamela min bi kafira re, bi însanê ehlê cehnemê re ev e. Naxwe însanê misilman gereke heta jê were ji eshabul şîmal xwe dûr bike, xwe bixe eshabul yemîn weya xwe bixe sabîqûn. Lê Xwedê Ezze we Celle me bigerene ji însanê sabîqûn û Xwedê Ezze we Celle me bigerene ji eshabul yemîn. Xwedê Ezze we Celle hefza me ji agirê cehnemê bike. Xwedê Ezze we Celle me tev de efû mexfîret bike. Xwedê Ezze we Celle di dinyayê de xweşiyê bidê me, di axretê de jî xweşiyê bidê me. Xwedê Ezze we Celle me fêhtkar neke. Xwedê Ezze we Celle roja qiyametê deftera me bide destê me yê rastê. Xwedê Ezze we Celle me bi cenneta xwe şa ke. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu Aleykum we Rahmetullahî we Berekatuhu.